Ev e gundê Êsya li sinûrê qeza Şêxan. Komeka zaroka me dît elagê xwe tijî kirîne ji çiklêtê cejnê. Cejna we pîroz bî te. Ya deşek pîroz bî. Şebab cejna xweş e we çi kom kiriye bo min bêjin. Tu ve çiklêt û tişt û baz û. Maşallah we elagê xwe tijî kirî. Hebe. Te çi kiriye tê de ka bo min bêje. Wala gelek. Ew moze, pipsiye, çiklêtin. Elaga min Tu çûye çend mala? Geleka. Çûye gundê hemiyê? Belê. Hêştê mayîşek. Hêşt mayîne jî. İmasına gelek. Yani tu de elagê xwe guhorî. Belê. Me bir nemajî. Me bir nemajî. Yani we hêş Belê. Wecbek biriye mal. We vejî kom kirîne hêş mayîne jî. Belê. Ê gelek baş. Me du wecbê birîne me. Te du wecbe te cilkê Kurdiyê dikirînê. Belê. Tu he cilkê Kurdî dike. Belê. Cejn Bo zaroka taybetiyeka dî heye, xweşiyeka dî heye. Xweş e? Belê. Hîn saet çend rabûn, saet çend wekare xwe. Şeşî sibê. Şeşî sibê de rabûn. Belê. Me xwe hazir kir heta heştê em geriyan. Aha. Belê. Baş. Ewil cejn te ya kê kir? Babê xwe. Dayik û bavê xwe? Belê. Û dayik û babê Ewliyetê û pêre. Pêre mal û mirovê xwe. Mala ba pîrê xwe. Pêre gol hebiyê. Û çi kir? Gol hebiyê. Gundê hemiyê. Belê. Baş. Te ewliya dayika xwe kir? Boçî? Tiya Te hez dayika xwe dikey? Ew muhimtir e. Aa. Ba em hemî hez babê xwe jî dikeyn. Belê. Te te elagê xwe çi kiriye tê de bo min bêje. Hemî tiştin. Hemî tiştin. Belê. Moz Çi û çi ka bêje çi ne? Porteqal û çiklêt û. Ev e elagê xwe tijî kiriye zarok li gundê Êsya cejna çi ye ev e? Cejna Êziya. Rojên Êzidî ku cejneka serekî û taybet a Êzidiyan e. Û we rojî girtin? Belê. We hemiya rojî girtin? Belê. Min şeş girti. Te şeş girtin? Min hevdu girtin. Heft. Min sê girtin. Sê. Min pênc. Pênc. Du. Du. We hemiya rojî Min jî çar. girtin, te çarê digirtin, destê we xweş. Eyda we careka dî pîroz bî. Ya Spas bo we. Taban em li Şêxan ber bi Dihokê dizivirîn. Ev ê yek ji dîmenên canên cejnê komeke zaroka elagê xwe tijî kirîne ji çiklêtan û cejn ji li Şêxan Baedrê navçeyên Êzidiya tevahî. Ev cejna rojên Êzî ye piştî sê roja bi rojîbûnê roja çarê dibîte cejn her sal di vî demê salê de.